Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres serdana Sûriyê kir û bi rayedarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê re jî civiya. Antonio Guterres û Esad Şeybanî civîneke çapemeniyê li dar xistin. Esad Şeybanî got ku divê hêzên Îsraîlê ji Sûriyê vekişin. Guterres diyar kir ku divê civaka navneteweyî berpirsyariyên xwe bi rêya Konseya Ewlekariyê bigire ser xwe. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres gihîşt Şamê. Di dema gihaştinê de Antonio Guterres li ser hesabê xwe yê X'ê wiha nivîsand. Ez nû ji bo serdaneke hevgirtinê gihiştim Şamê. Neteweyên Yekbûyî di vê kêliya krîtîk de li kêleka Sûriyê ye. Ez ji civaka navnetewî jî dixwazim ku piştgiriyê bide gelê Sûriyê. Li Balafirgeha Navneteweyî ya Şamê, Guterres ji aliyê Wezîrê Karên Derve yê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Es'ed Şeybanî ve hat pêşwazîkirin. Li wir, Antonio Guterres û Es'ed Şeybanî li hev civiyan. Paşê li Koşka Tişrîn, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres ji aliyê Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şer'e ve hat pêşwazîkirin. Piştî pêşwazîkirinê, Şandeya Neteweyên Yekbûyî bi Ehmed Şer'a û Es'ed Şeybanî re civiya. Li ser vê civînê Serokatiya Komara Sûriyê daxuyaniyek da. Serokatiyê eşkere kir ku aliyan di civîna xwe de ji bo zêdekirina hevkariyê digel hewldanên zû yên jinûveavakirinê û rêzgirtina yekîtiya Sûriyê gotûbêj kirin. Piştî vê yekê Şandeya Neteweyên Yekbûyî bi serkêşiya Antonio Guterres bi şandeyek ji serkêşiya Es'ed Şeybanî û çend berpirs û wezîran li hev civiyan. Bi bidawîbûna vê civînê re Antonio Guterres û Es'ed Şeybanî civîneke çapemeniyê li dar xistin. Axaftina destpêkê ji aliyê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres ve bû û wiha got. Sûriye vedigere rewşa xwe ya berê û derfetek ji bo veberhênanê pêşkêş dike. Divê em li wir şert û mercên aramiyê ava bikin û biafirînin. Neteweyên Yekbûyî dixwaze ku di hemû waran de bi Sûriyê re hevkariyê bike. Cûlan axa Sûriyê ye û Neteweyên Yekbûyî li kêleka yekparçeyiya xakê, serxwebûn û serweriya Sûriyê radiweste. Derbarê Cûlanê de, divê civaka navnetewî bi bandortir berpirsyariya xwe bi rêya Konseya Ewlekariyê bigire ser xwe. Ji aliyê xwe ve jî Wezîrê Karên Derve yê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Es'ed Şeybanî jî ev axaftin kir. 3,5 milyon Sûrî di yek ji mezintirîn vegera dilxwazî ya cîhanê de vegeriyane ser welatê xwe. Me li ser rêbazê zêdekirina hevkariyê bi Neteweyên Yekbûyî re ji bo xurtkirina hewldanên ji nû ve avakirinê gotûbêj kir. Binpêkirinên Îsraîlê yên li ser axa Sûriyê gefê li ewlehiya herêmê dixwin. Divê Îsraîl hêzên xwe ji başûrê Sûriyê vekişîne. Tê payîn ku serdana Guterres çend rojan bidome, her çend Neteweyên Yekbûyî hîn jî rojeva xwe ya tevahî eşkere nekiriye. Serdana dawîn a Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyê berî Guterres ji aliyê Ban Ki-moon ve di sala 2009 de bû.